Du nivîskarên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi hev re li Almanya pirtûkek li ser kesayetiyên navdarên Kurd nivîsandin û belav kirin. Ew pirtûk behsa 24 kesayetiyên Kurd yên navdar dike ku roleke wan di wêjeya Kurdî de hebûye. Pirtûka navdarên Kurd ji aliyê Behcet Ehmed û Narîn Omer ve hatine nivîsandin. Nivîskar Behcet Ehmed ji xeynî vê pirtûka nû, pirtûka dîroka bajarê Dêrikê jî nivîsandiye û gelek lêkolînên wî yên dîrokî li ser dîroka Dêrika Hemko jî hene. Behcet Ehmed nivîskarê pirtûka navdarên Kurd û pirtûka dîroka Dêrikê ji Almanya ji bajarê Bremen li gel min e. Behcet bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim behsa naveroka pirtûka navdarên Kurd bikî. Êvar baş kak Dilbixûn ji te re û ji hemî karmendê Rûdaw re ez spasiya we dikim. Silav û rêz ji we re û her çend partiyê Kurdistanê. Pirtûka me ya navdarê kesê Kurd min û mamosta Narîn Omar me tê de behsa kesê navdar yê ji vî miletî 24 kes dîrokê de Gelek rola we hebî lê mixabin pirtûkê kevn te kesî min derxist em ev insan kurd in yanî me dixwend ev netewê farisî hene netewê ereb hene netewê tirk hene rêz û qedir ji hemî netewa re bes çima kesê kurd nebî vêca me derxist ino ev kesê hinî jî rola we mezin bî dîrokê de çima me çima heqê me tê windakirin û tê de me behsê kir ino dîroka me kurda gelek kevnar e û gelek kes Dîrokê de bi navdar ji miletê me ne. We li gora çi ew kes hilbijartin? Yanî ew kesên ku we di pirtûkê de navê wan anîne. We yanî kategorî çi bû? Li gora çi şertan yan jî mercan we ew kes xistine nava pirtûkê? Em gelek tişta dest pê kirin. Ewel şî me dest tişta dest pê kirî me ewel şî me derxist ino kurd kî ne? Ev ya dest pê kir. Dîroka me çi ye? Navê me ji kû dê hatiye? Em li kû dê dijin? Adat û teqalîdê me çi ne? Pişt re em hatin kesê ku meselen sewaen siyasetê de ew ilim de ew va va tiştê muhim de dîroka îslamî de bi îtîbar kurd pişt re bîn beşek ji umeta îslamî û pêşiya wê jî wextê mî dî gelek meselen dîroknas yê Îxrîq nivîstin ino ev kes kurd in ev miletek bi halê xwe ye kesek serekê wa de hene me ser vê tiştê me behsa wa kir heta Jinê kurd jî gelek jinê kurd rola we hebî yanî ne weke meselen ev kesî nî derkev bê miletê me yê kurd mileteke girtî bî ne yanî pîrek gelek pêşketî bî miletê me de ev tişteke gelek dîrokê de nizanî yanî niha pirtûkê de dibin hêrê pîreke ku Esyans Berzanî ew wek Siftişan yanî dîroka wa gelek dîrokekî mo serê xwe pê dihildê fama balek însanê dî meselen yê Misir Ehmed yê dewleta dostekî tişta wî kirî Kesî nekiriye bes kitêbê dîrokê de wê behsê bikin bes nabin ev insan kurd in. 24 kek Behcet 24 ne kêm in ji bo di dîroka Kurdistanê de we ji her çar perçeyên Kurdistanê jî nav birine. We dikaribû tenê li ser 24 kesan dokumentan kom bikin, belgeyan kom bikin. Hinekî din jî hene ku we behs nekiribin? Gelek dî hene bes çawa me niha destpêkem 20 va 24 sala behsa me behsa we kir inşallah nêzîktir em ê behsa kesî dî jî bikin yanî gelek gelek hene me behsa we bikir gelek dîrokê de em got dîroka me gelek tiştê muhim tê de hene vêca me got destpêkê de behsa va her 24 ê rola we herî mezin nû ka em kan paş de werin ev ê dîroka herî kevn in em hê neketine dîroka nû. We bi erebî nivîsandiye pirtûk? Me bi erebî nivîsiyandiye inşallah me bikin kurdî jî. Mamosta Narîn wê kurdî deynê wê kurdî jî deynê mişkila meselen ev tişta hinî ji xêr ji miletê me yê kurdî re ji miletê netewê ereba re yanî heta niha mixabin em hev re dijîn gelek dîroka me nizanin ser ya kurdî em ji wa dibêjê ereb bê wila em tişta dizanin hûn ji tirka hatine hûn tiştekî hindik in hûn ne gelek in. Zehmetiyên we çi? Zehmetiyên we di komkirina van navan de çi bû? We çi zehmetî dîtin? Gelek zehmetî hebîn yanî mişkila kesî kesî pîşiya niha behsa wan nekiribî yanî behsa miletê me yê kurd yanî yê nivîstî jî ne kesê kurd bîn yanî ev kesê ev ê meselen te werê Ibn Xelkan weke yan sehabiyê pêxember Me'mûn bin Çapan kêm kêm kesî behsê kirine li însan kurd in yanî me Heta te derxistin, te nas kirin Kurdên, te dîroka we nas kir, gelek kar jê diyem. Belkî em şixulê çar pênc sala ez û mamoste Narîn pê ve man heta me karî em derxin vê tiştaqê. Yani hinek hinek sehabî hebûne Kurd bûne. Weke Me'mûn bin Çaban sehabîkî Kurdî ye marûf e. Ew sehabîkî marûf e dîrokê de. Sehabî pêxember e. Baş e. Behçet tiştekî din bala min dikişîne tu bi xwe xelkê Dêrikê yî ne? Belê. Te pirtûka dîroka Dêrikê jî nivîsand. Çima ji Dêrikê re Dêrika Hemko dibêjin? Dêrika weşî ez ê ke nav bêjim te dêrik dêreke kevin dêrikê de heye. Teban dîrokê de navê wê navekî dî ye. Navê dêrikê de esrê Ebbasekî navekî dî lê dikin. Ew jî bi wê dêrê ve tê girêdan. Emma Hemko xwe kî ye? Sala 1821 Îmara Bedirxan dêrik bi hingî ne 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 bi bajar bî yanî wek gundekî kiçik bî. Kesek hebî navî Mihemed Vijat Gudanê Hemko. Însanek ji eşîra Hesina bî, gelek arî mîrê Botan kir, gotiye ku bi îtîbar te gelek arî min kir bila ev erd ji te re bê. Ev însan navî bî Hemko. Heta weke niha neviyê Hemko li gundê Gundikê Şêxî Dîn tabiê Dêrikê dieyşin, zarokê rehmetiyê Seyid Qasim û Wesîla Hemko ne. Ew kurxalê ciyamê heq in yanî mirovê min in yanî raqetê min gelek xweş e. Yanî hûn xwedî Dêrikê ne. Ne em, ew. Ew xwedî dî. Mala Nebî Hemko, eh. Belê. Behcet Ehmed, zor zor spas nivîskarê Kurd ji Almanya ji bajarê Bremenê mîvanê min.